Em careke din vegerin Amerîkayê û behsa serdana Serokwezîrê Îsraîlê bo Amerîka û kombûna wî li gel Serokê Amerîka Donald Trump bikin. Di nêzîkbûn û serederiya bi doseya Êranê re, şîrovekar dibêjin ku Amerîka û Îsraîlê 100% heman armancan parve nakin. Ew behsa ciyawaziyên di hin helwest û planên herdu welatên hevbend de dikin. Gelo daxwazên Îsraîlê di vê derbarê de ji Amerîkayê çi ne û Amerîka çawa dikare bimîne piştgira bihêza Îsraîlê, di heman demê de jî berjewendiyên xwe yên herêmê û navnetewî jî biparêze. Ji bo gotûbêjkirina vê mijarê niha lêkolîner Ceng Sagniç ji vir ji Washingtona paytext tevlî me dibe. Dema te baş rêzdar Sagniç, di destpêkê de ez dixwazim tu serdana Netanyahu ya Washingtonê binirxînî. Ew yekem serdana wî ye piştî ku Amerîka û Îranê dest bi êrîşên dijî Amerîka û Îsraîlê piştî dest bi êrîşên dijî Îranê kirin. Taybetmendiya vê serdanê çi ye û gelo derbarê ciyawaziyên di helwesta wan de nêzîkbûneke Amerîka û Îsraîlê dor van çawa dikare derkeve pêş? Spas kekê Salih. Wekû te jî amaje pê kir, armancên Îsraîl û armanca Amerîka li nisbeta Rojhilata Navîn taybetî li mesela Îranê de ne yek in. Armancên hevbeş parve nakin. Belê hindek gotûbêj jî hat ku kirin ku peywendiyê Îsraîl û Amerîka jî têk çûne. Serdana Serokwezîran Netanyahu bo Washington wekû cewabek bû, bersivek bû bi wan dîayen ku ku peywendiyên Amerîka û Îsraîl her di astê siyasî dîplomatkarî de jî têk çûne, bi taybetî piştî hindek lêdwanên cîgirê Serokê Amerîka JD Vance hindek kes dîayê wan tiştan kiribûn ku peywendiyên Amerîka û li gel Îsraîlê ji ber şerê Îranê têk çûne. Ev tişt derketin ne rast in. Peywendiyên Amerîka û Îsraîl berdewam in belê armancên hevbeş nîne. Daxwaza Îsraîl ji hikûmeta Amerîka ev e ku zext li ser Îran berdewam bit, çi bi şêwazekî eskerî bit, çi bi şêwazên din bit. Taybetî bo bernameyekî bo Îranê bête dan ji bo têkşikandina rejîma Îranê di wextekî nêzik de. Îsraîl tê digihet ku hindek armanc li Îranê hat pêk hatin û Amerîka neşê nikarit van armanca wan berdewam bit wekû nehêlana Xameneyî, wekû nehêlana hindek kelûpelên atomî û wekû nehêlana Jêrxaneyeke eskerî li Îranê belê beşdarî Îsraîlê ve ev tişt ne bes e, ne kafî ye. Divêt berdewamiyek bête kirin, divêt bernameyekî bo wê bête dan ku opozisyona Îranê bikaribit rejîma rejîma Îranê têk şikîne. Herhal dibe kek Ceng ev yek werin gotûbêjkirin di navbêna herdu em bêjin serkirdeyên de hîro li Koşka Spî û Lê her di derbarê ciyawaziyên helwestan de em dizanin ku Îsraîl li dijî wê yekê ye ku Amerîka firokên F-35 bifiroşe Tirkiyê û Serok Trump jî plana wê yekê dike ku bifiroşe bi rastî. Li gor xwendina te ev yek çawa dikare çareser bibe di navbêna her du serkirdeyan de? Bi rastî ez bawer nakim ev e bibite arîşeyek navbera Îsraîl û Amerîka çunke Îsraîl tenê nîne ku li dijî firoştina F-35 a bit bo Tirkiye. Hindek welatên Kendavê jî ne li gel wê çendî ne û welatên Ewropî jî ne li gel wê çendî ne. Ez bawer nakim ev e yanî ji meseleya Îran û Libnanê pitir bête ser ser arayê û ser ser gotûbêjkirinê. Ya ji min ve terkîza, fokusa civînên Trump û Netanyahu dibin ser Lubnan û Îranê bin, taybetî Kendav û Hurmuzê bin. Meseleya F-35 meseleyeka dîayî ye û eger F-35 bo Tirkiye bê firoştin ev jî pesendkirina Kongresê divêt, pesendkirina hikûmeta Amerîka bi temamî divêtin. Û li pesenda şirîkên bernameyê F-35 jî dibêtin ne tenya destê Serok Trumpê de ye ku li Koşka Spî ev tişt bête behskirin û qerarekî bo ser vê bête dan. Muhim nuqteyên girîng niha di navbera Îsraîl û Amerîka, Îran û Lubnan bi taybetî rewşa Lubnanê ye û rewşa têkşikandina bernameya têkşikandina rejîma. rejîma Îranê ye nek F-35. Baş e kek Ceng, îro Wezîrê Berevanî yê Îsraîlê Îsraîl Katz got ku welatê wî bi rastî dixwaze êrişî armancên enerjiyê yên Îranê bike lê Amerîka niha destûrê nade. Ji xwe Îsraîlê jî di wan 13 rojên êrişên Amerîkayê de beşdar nebû. Ev ji bo çi yanî li gor xwendina te tê çi wateyê bi taybetî di aliyê Amerîkayê de? Du tişt in, yek, Amerîka çi hêvî nemaye ku bi van hêrîşên esmanî ve rejîma Îranê bişkit. Ev yanî bawer hikûmeta Amerîka ya ji Amerîkayan be ev e ku opozîsyonê Îranê û Îsraîl 60 roj wextê wan hebû bo guhorîna rejîmê û destê wan nehate kirin. Heta pêşengî rejîmê Xameneyî jî hate kuştin. Çi gorankariyek li Tehranê nebû û berhindê piştî hedefgirtina temamî jêrxaneya eskeriya Êranê, Amerîka çi emel nemaye ku hêrîşên esmanî bikaribit ev armancî pêk bînit. Ji layekê dî ve meseleya Hurmuzê û meseleya karîgeriya şerê Îranê li bazirganiya cîhanî karîgeriyeke meztir li ser aboriya Amerîka heye û karîgeriya yani tesîra ew tesîra şerê li ser Îsraîlê kêmtir e ber hindê Îsraîl û Amerîka di heman wekû dibêjin heman dapire de li heman armancê de nînin. Îsraîl dixwaze Amerîka ne ku daxwaza Îsraîl ne ev e ku şer carek hatî dest pê bike. Daxwaza Îsraîl ne ev e ku ev hêrişên esmanî wek hêva sê çar carek hatî dest pê bikin. Lê daxwaz ev e ku bernameyek hebe. Daxwaz ev e ku ev Gotûbêjan navbera Amerîka û Îran nebin sebebê aştiyekî dûr û dirêj navbera Îran û Amerîka. Bername her berdewam bit ku ku rejîma Îranê bişkêt. Baş e kek Ceng dewa lêborînê dikim dema min kêm maye dixwazim vê pirsê jî bikim. Yanî Îsraîl li dor doseya Libnan û Hizbullahê çi cure nêzîkbûnekê dike eger hat û Amerîka û Îranê bigihin rêkeftinekê. Du nuqte hene di mesela di fayla melefê Lubnanê de. Yek, Îsraîl naxwaze di melefê Lubnanê bibe melefekî nav gotûbêjên navbera Amerîka û Îranê de û li gor Îsraîlê çi hewce nînin, çi sebeb nîne ku welatekî dî wekû Lubnan bibe parçeyek di rêkeftina Îran û Amerîka de û felen jî yanî Lubnan welatekî cuda ye û Îran çi cara negotiye ku Lubnan jî destê hukmê Îranê ye. Ev yek e. Du, hikûmeta Amerîka bi çekî dixwazit ku hikûmeta Sûriye karîgertir bit li Lubnanê. Ez bêjim bi piştgiriya palpiştiya Kendavê jî welatên Kendavê wek Siûdiye jî hene ku di Dîmeşq operasyona li dijî Hizbullahê çêker li Lubnan nek Îsraîl û Îsraîl divêt ew mesele jî li gel hikûmeta wan bête nîqaşkirin berê ku bibite gehîştina armancekê. Sêyem jî vekişana artêşa Îsraîlê ji Lubnanê. Li gor Îsraîlê hêjta Lubnan negihîştiye wê merheleyê, merheleya siyasî ku bikaribe hudûda başûrê Lubnanê biparêzit, hudûda Lubnan û Îsraîlê biparêzit. Hêjta hindek Destkeftin siyasî divêtin li Beyrûtê heta bigihêne vê merheleyê lê Amerîka Ew jî hîn dema wan nebûye. Diyar e ku hîn ew destkeft bi dest nexistine. Her hal demên pêş de wek te got wê me ew bikin. Dawa lêborînê dikim dema me ew qas rê da lêkolîner Ceng Sagnişt ji vir ji Washingtonê me re bûye. Spas ji bo van agahiyên te. Zor spas ser çavan.